Qesedê ragihand ku di 24 saetên dawiyê de 37 çeteyên DAIŞ'ê hatine kuştin. Hevserokê Karûbarên Mirovî yê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ragihand ku nêzî milyonek koçber û penaber li gel wan in. Şandeyek ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê serdana çalakger Nasir Yaz ê li Hewlêrê kir. Kongra Netewî ya Kurdistanê Kenekê li Qamişlo bi 27 partiyan re civiya û du komîteyên sereke ava kir. Di navbera artêşa Misir û çeteyên DAIŞ'ê de li bakurê Sînayê şereke dijwar rû da û 46 çete hatin kuştin. Ji navenda nûçan ya Ronay TV dema xweş be bînerên hêja me bi ser nûçeyên xwe dest pê kir niha jî berfireh ya nûçeyên me yên danê êvarê. Di demeke ku şervanên Qesedê li Baxozê bi pêş dikevin, çeteyên ku ji ber dijwariya şer nikarin xwe bigirin, xwe radestê şervanan dikin. Herî dawiyê hejmareke mezin a çeteyan xwe radestê şervanên Qesedê kirin. Nûçegihanên me yên operasyona şervanan dişopînin ragihandin ku vê êvarê nêzî 100 çeteyan xwe radestê şervanan kirin. Ev çeteyên ku xwe radest dikin, beriya niha Qesedê demeke ji wan re diyar kiribû lê belê biryara şer dan. Bi pêşketina şervan re ev çeteyên di dorpêçê de neçar dimînin xwe radest dikin. Ji sê Adarê ve bi qasî 4000 çeteyên xwe radest kirine. Li gorî fermandariya NY du bijaret li pêşiya çeteyan e, yan kuştin yan jî xwe radest kirin. Belê bînerên hêja em niha jî berê xwe didin Baxozê û agahiyên herî dawiyê jî em ê ji hevalê xwe ya rojnamevan Ersîn Çaksoy werbigirin. Belê Ersîn dema te xweş be. Dem baş xebat xweş. Belê Ersîn beriya çend kêliyan bû ango niha jî li ser ekranan xuya dike ku şereke dijwar li Baxozê heye. Gelo agahiyên herî dawiyê yên ku tu bi bînerên me re parve bikî çi hene? Belê wekî wî jî serekî wekî tê awayekî zindî tê serekanê we şervanên PSD do saet şeşê êvarê dest bi operasyonê kirin dijî bajaroka bi dijî Baxozê bajaroka girêdayî ser navçeya Hecînê ya ser Dêra Zorê dest bi operasyonê kirin. Ev demekî dirêj bû şervanên PSD ji bo tahliyekirina çeteyên wê derê da û malbatê wan korîdor vekiribûn û agirbest îlan kiribûn nehê Sibatê heta yekê Adarê ku werin tahliyekirin ji bo ku ew kesên ku di herêmê de mane werin tahliyekirin çete û malbatê wan were tahliyekirin gelek hewldan çêbûn di vê navberê de ser 12 hezarî kesî re yanî navbera nehê Sibatê heta yekê Adarê ser 12 hezar kesî re ji herêmê hatin tahliyekirin. Piştî wê çeteyên ku mane tê de piraniyê wan biyanî wanî welatên Tirkî hatine û dîsa Tirkiyê hatine Ewropa, Rûsya piraniyê wan Rûsya û Tirkiye hat welatên Tirkiye hatin wekî Tirkistan, Kazakistan û Tirkmenistanê hatine ewan xwe radest nekirin, xwe teslîm nekirin û piştî wê yekê Adarê dest bi operasyonê kiribû, çar rojan berdewam kiribû dîsa ji bo tahliyekirina kesên hindir de çete û malbatê wan dîsa korîdor hatibû vekirin. Şeş rojan berdewam kir lê belê dîsa ku hejmarekî zêde çete tê de û xwe radest dikin. Di wan şeş rojan de jî navbera 7 û 9000 kes ji herêmê hatin tahliyekirin. Lê belê ev du roje çeteyên ku tê de rixmî ku hemû hewldanan xwe radest nakin, piraniyê wan biyanî ne xwe bi muhacir bi nav dikin. Şervanên Qesedê do êvarê saet şeşê êvarê dest bi operasyonê kirin. Sê baskan ve operasyonê dest pê kir. Bakurê Baxozê, dîsa Rojhilatê Baxozê, Başûr û Rojhilatê Baxozê ber bi çemê Firet ve. Sê baskan ve dest bi operasyonê kirin. Awayekî zindî niha tê ser ekranê we ji xwe hûn jî dibînin ku sê baskan ve şervan bi çekên giran piranî bikar tînin, doşka tên bikaranîn dîsa ku gelek wekî hewan tên bikaranîn. Bersivdayîna çeteyan jî heye vê navberê de. Şer û pevçûn niha dijwarî berdewam dike. Belê Ersîn ger tu dengê me bibîsî ez dixwazim di derbarê bi taybetî weke nûçeyeke lezgîn me di çend kêliyên derbasbûyî de ji bibînerên xwe re parve kiribûn ku nêzî 100 çeteyan xwe radest kiribû gelo di derbarê nasnameya van çeteyan de ango ger we xwe gihandibe çeteyan ku agahiyên ku dawiyê bi taybetî di nava boxazê de baxozê de çiqas çete mane ger agahiyên bi vê çarçoveyê de jî li gel we hebin ku hûn bi bîneran re parve bikin. Belê bi rastî jî hejmarekî niha merî ku yekser bibêje ku ev qas çete di hundir de mane nînin. Lê belê piranî ku yên ku mane malûmatên ku ber destê me dîsan ku çeteyên ku derketine em li gel wan axivîne û dîsa yên ku me ji navenda enformasyona Qeserê girtî li gor wan malûmatan kesên ku di hundir de manî piranî kesên muhacir welatên Tirkî hatine wekî Qirgizistan, Kurdistan, Turkmenistan, Tirkiye û Rûsya wekî Şîşanî û Daxistanî Daxistanî hatine di bin kontrola Rûsyayê de kesên ku hatine ew dîsa welatên Rojhilata Navîn hene hejmarek zêde jî ya Iraqê heye ji ber ku piştî ku operasyona Qaymê ya Mûsilê gelek kese derbasî Sûriyê bûn vê herêmê de cî bûbûn ji xwe ciyê ku niha operasyon tê de tê meşandin Sêgoşeya sêgoşeya sînorê Iraq û Sûriyê vê herêmê de hejmarekî çete hejmarekî zêde heye. Îro jî dîsa ku şervanên Qesedê her çi operasyona xwe niha berdewam bikin jî dîsa jî ji bo parastina kesên ku bixwazin xwe radest bikin, ji bo kesên ku bixwazin derkevin xwe teslîm bikin bi baldarî nêzîk dibin. Do jî îro jî dîsa korîdorek vekirî hatiye hiştin. Korîdorek vekirî hatiye hiştin ku çeteyên dixwazin teslîm bibin, çeteyên kesên li gel wan yên ku bixwazin derbikevin ji bo van ev korîdor niha vekiriye awayekê jî tehdîdkirina wan tê berdewam dike. Îro jî danê êvarê beriya operasyonê navbera 40 50 kesî ji herêmê hatin derxistin ewan kesan xwe radestî şervanên Qesedê kin. Niha yên ku hundir de yên ku deverê de piranî seyare hene ser ekranê we jî tê xuya kir. Ew DAIŞ'a ku Mûsilê bigire heta ber bi Helebê ve hemû dever xistibûn kontrola xwe. Niha xetekî 700 metro nêzîkî 700 800 metro dirêjahî dîsa nêzîkî 300 400 metro jî firahî aliyê dîtir aliyê wê yê li gor ekranê we ez bibêjim muqabilê muqabilê ekranê rejîma Sûriyê heye milê ekranê yê çepê jî dîsa sînorê Iraqê ye di vê sêgoşeyê de şer û pevçûn niha dijwarî berdewam dikin. Belê Ersin weko agahiyekê herî dawî ango pirsa ku her kes mereq dike bi awayeke kêm ji be li gorî nêrîna te ev qunaxa dawiya têkbirina çeteyên DAIŞ'ê wê kengê bi dawî be ango mizgîniya dayîna ji bo raya giştî wê kengê were dayîn li gorî pêşdîtinên te. Belê bêguman bêguman kel sedem vê operasyonê bi rastî jî heta li gor operasyonên ku li Iraqê hatine meşandin, li gor operasyonên ku li Sûriyê aliyê rejîmê Rûsya û Îranê ve hatine meşandin, qesde vê operasyonê bi baldarî rêve dibe. Hêvî ew e ku xwestek ew e ku her çiqas ku ev kesên ku çete, çeteyên DAIŞ'ê di van pênc salê dawî de dijî mirovahiyê, dijî gelê Kurd, dijî gelên herêmê, dijî baweriyên herêmê, dijî hemû cudamendiyê herêmê qetlîam pêk anîbin, komkujî pêk anîbin, sûcê şer pêk anîbin jî dîsa qesde hewl dide ku van bi awayekî sax bigire, van derbixîne dadgehan, cezayê wan wê derê were dayîn. Ji ber ku qesde hêzekî ku xwe çawa şer de îspat kiribe, di pîvanên şer de jî xwe îspat kiriye. Wekî hevpeymanên Cenevre, wekî hevpeymanên Umumî Mutehîde yên ku Neteweyên Yekbûyî hemû îmze kiriye, li gor van hevpeymanan tevdigere. Ji bo wê jî ev operasyon eger ku heta niha yanî deverekî ewqas piçûk de mabe, çete mabin, ji bo eger ku xwestiba ku tenê qadê bigire, tenê herêmê rizgar bike, ev bêguman niha beriya 10 roj, 15 roj, 20 roj, belkî mehek pêşer niha jî hê zûtir jî ev dever hatiba rizgar kirin. Niha operasyon berdewam dike, wekî me got 700 metro dirêjahiya wê ye devera ku destê wan de. 700 800 mîtro herî zêde ji xwe hûn dibînin her du alî agir her du aliyê agir mesafet ew qas e destê wan de. Yanî ku firehiya wê jî navbera 300 û 400 metro ye. Ev ne tiştekî zor e ji bo Qesedê. Li gor em niha li gel fermandarê Qesedê û li gel berpirsyarê Qesedê jî rojane vê yekê ev pirsa ku ji we me kiri em ji wan dikin. Ew jî vê yekê dibêjin, dibêjin ku em dixwazin ku awayekî ev operasyon heta niha çar sal e me operasyonê xwe bi serkeftî meşandine. Ji bo parastina kesan ne ku ser kuştinê, me me esasê xwe ser kuştinê ava nekir, em vê yekê jî wisa bikin. Lê belê em dikarin wekî pêşbîniyê xwe bêjin mizgîniya serkeftinê, mizgîniya tunekirina DAIŞ'ê ya ser coğrafyayê, ya ser erd nêzîk e, demekî nêz ve ev mizgînî wê aliyê Qesedê ve were dayîn. Belê Ersîn Çaksoy hevalê me yê rojnamevan ji Baxozê agahiyên herî dawî bû bi dîmenên zindî yên ku şerê giran yên niha li Baxozê bi bînerên me re parve kirin dibêjin gelek spas û xebat xweş Ersîn Çaksoy. Belê bînerên hêja em ê di dewamiya nûçeyên xwe de jî wê pencereyên me bi du awayî bin û aliyekê jî wê her tim dîmenên herî dawî yên ji Baxozê ango hûn jî wê bi me re şahidiya têkçûyîna çeteyên DAIŞ'ê li Sûriyeyê bikin û em niha jî Bi nûçeyên xwe yên dirêzê de dewam bikin. Bi di qonaxa dawiya têkbirina çeteyên DAIŞ'ê bi hemû hêza xwe dewam dike şervanên Qesedê duh dest bi qonaxa dawî ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê ya li Baxozê kiribûn. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya Qesedê jî encama 24 saetên şerê dawiyê eşkere kiribû. Li gorî vê yekê jî 37 çeteyên DAIŞ'ê hatine kuştin. Şervanên Qesedê dehê Adarê dest bi operasyonê li dijî çeteyên di Baxozê de kir. Navenda Ragihandina Qesedê diyar kir ku ji sisiyê Adarê ve bi qasî 4000 çeteyî û bi hezaran malbatên wan xwe radestî şervanan kirin. Lê belê beşekî ji wan biryara şer dan. Ji lewra şervanan dest bi operasyonê kir û wê heta têkbirina wan bidome. Navendê têkildarî şerê 24 saetên dawî jî ev agahî dan. Şervanên Qesedê ji çend baskan ve êrîş birin ser çeteyan. Di encamê de hejmareke çete hatin kuştin û şervan bi pêş ketin. Balafirên koalîsyonê jî kombûn û baregehên çeteyan bombe kirin. Li milekî din jî şervanan hejmareke mezin a çeteyan dorpêç kir û ew topbaran kirin. Çeteyan jî bersiv da. Di encamê de hejmareke mezin a çeteyan hatin kuştin. Tîmên endizyariya leşkerî jî ji bo rê li pêşiya şervanan vekin, dest bi bêbandorkirina mayînên çeteyan kirin. Her wiha çar çeteyên xwekuj hewl dan xwe di nava şervanan de biteqînin, lê belê ji dûr ve hatin kuştin. Çeteyekî din jî xwe li nêzî maşîneya rakirina mayînan teqand. Balafirên koalîsyonê jî êrîşî van çeteyan kirin û hejmarek ji wan kuştin. Navenda Ragihandina Qesedê eşkere kir ku di van şeran de 37 çete hatin kuştin û hejmarek jî nehat zelalkirin. Balafirên koalîsyonê deh êrîşên hewayî pêk anîn. Erebeyeke veguhestina cebilxaneyê û yek a leşkerî hatin teqandin. Cihekî doçka hat rûxandin. Çekek bêksî û 43 klaşînkov ketin destê şervanan. Navendê ragihand ku di encama van şeran de pênc şervanên wan bi sivikî birîndar bûne. Navbera 7000 kes ket. Li bajaroka El Busreyê ya Dêrazorê şaneyên razayê yên çeteyên DAIŞ'ê gule li du şervanên Qesedê reşandin. Di encamê de şervanek şehîd bû û yek jî birîndar bû. Çeteyên DAIŞ'ê yên ku nefesa xwe ya dawî li gundê Baxozê didin şaneyên wê ketine tevgerê. Di vê çarçoveyê de şaneyên razayê yên çeteyên DAIŞ'ê îro du şervanên Qesedê li gundê Berîha yê navçeya El Busreya ya Rojhilatê Dêrazorê kirin hedef. Di encamê de şervanek şehîd bû û yek jî birîndar bû. Şervanê ku birîndar bû niha li nexweşxaneyê tê dermankirin. Nûçeganên Ajansa Hawarê ragihandin ku her du şervan ji foca şeşan bûn û dema ji erka xwe ya leşkerî vedegeriyan bûn hedefa şaneyên razayî yên çeteyan. Çeteyan piştî bûyerê yekser reviyan lê hêzên têkoşîna li dijî terorê ketine nava tevgerê û dest bi lêkolînê kirine. Berê niha li Baxozê şereke dijwar di navbera şervanên Qesedê û çeteyên DAIŞ'ê de heye. Şervanên Qesedê di demên dawiyê de Kurdên Êzdî jî di nav de bi hezaran kes ji destê çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirin beriya demekê. 17 zarokên din yên Êzdiyên ku li Baxozê ji ya Dêrazorê hatibûn rizgarkirin, radestî mala Êzdiyan hatibû kirin. Îro ew 17 zarok bi merasîmekê li Şengalê radestî malbatên wan hatin kirin. Şervanên Qesedê di qonaxa têkbirina çeteyên DAIŞ'ê li Baxozê de bi dehan Kurdên Êzîdî rizgar kirin. Zarok û jinên Êzîdî yên ku tên rizgarkirin kom bi kom derbasî Şengalê tên kirin. Îro jî 17 zarokên ku 13 ji wan Êzîdî û çar jî Şîiyên Şengalê ne ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Şengalê hatin kirin. Temenê van zarokan di navbera pênc û 15 salî de ne. Zarok radestî Meclisa Rêveberiya Xweseriya Demokratîk û Tevgera Azadiya Jinên Êzîdî TAJÊ hatin kirin. Şengaliyan zarokên xwe li dibistana Zerîfa Osê bi kêfxweşî pêşwazî kirin. Piştre Meclisa Şengalê û TAJÊ her 17 zarok radestî malbatên wan kirin. Malbatan ji aliyê xwe ve spasiya Qesedê, Meclisa Şengalê û TAJÊ kirin. Hikûmeta Swîsreyê ji bo hemwelatiyên xwe yên ku çeteyên DAIŞ'ê ne helwesta xwe eşkere kir. Konseya Federal a Swîsreyê got divê ev çete li welatê ku sûc kirine werin darizandin. Konseya Federal a Swîsreyê destnîşan kir ku ji bo darizandina çeteyên DAIŞ'ê ew ê piştgiriyê bidin dadgeheke taybet a navneteweyî li herêmê were avakirin. Konseya Federal diyar kir ku di vê meseleyê de du armancên Swîsreyê hene û bal kişand li ser vê tiştê ku bi vê biryarê re ji bo pêkanîna ewlehiya Swîsreyê wê vegera çeteyên Swîsreyê were astengkirin. Konseyê diyar kir ku vegerandina zarokan dibe ku ji bo zarokan baş be û bi peymana ji bi dê û bavên zarokan re ev tişt dikare pêk were. Li herêmên Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê nêzî milyoneke koçber û penaber hene. Rêveberî jî hewl dide bi hemû derfetên xwe pêdiviyên wan peyda bike. Her wiha Rêveberiya Bank li Netewên Yekbûyî kir ku sozên xwe yên destekdayîna koçberan û penaberan jî bi cih bînin. Hevserokê Boroya Geştkirin û Karûbarên Mirovî yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê Ebdilqadir Muhed têkildarî hejmara koçber û penaberan ji Ajansa Hawarê re axivî. Ebdilqadir Muhed destnîşan kir ku li kampên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê nêzî milyoneke koçber hene. Niha 200,000 li bejahiya parêzgeha Dêrazorê ye, 70,000 li bajarê Minbicê ye. 100,000 li Tebqa ye û hejmareke mezin di nava herêmên Cezîr û Firatê de belav bûne. Ebdilqadir Muhed derbarê kampên ji van koçberan re hatine vekirin wiha got, Hejmara koçberên di kampên rêveberiyê li rojhelatê Firatê de û li gel Netewên Yekbûyî hatiye tomarkirin, di deh kampan de 93,600 koçber ji herêmên cuda ji Sûriyê ne. Ebdilqadir Muhed diyar kir ku bi dehan kampên din ku Rêveberiya Xweser wan bi rê ve dibin hene. Ew kamp li aliyên bajarê Reqayê û bejahiya Dêrazorê ne. Tenê Rêveberiya Xweser alîkariyên xizmetguzariyê pêşkêş dike. Muwehed destnîşan kir ku derdora 300,000 koçber hatine herêmên rêveberiyê û di nava avahî û saziyên hikûmetê yên berê de dijîn an jî li gel mirovên xwe dimînin. Muwehed bal kişand li ser penaberên ji Iraqê û wiha anî ziman, Niha zêdetirî 17,000 penaberên ji Iraqê li kampa Holê ya li rojhelatê Hesekê ne. Hejmara malbatên çeteyên DAIŞ'ê jî 40,000 koçber in. Niha di kampê de hejmara wan gihiştiye 53,000 koçberî. Em li gorî biryar û zagonên Netewên Yekbûyî bi koçber û penaberan re di nava danûstandinê de ne. Hevserokê Boroya Geştkirin û Karûbarên Mirovî yên Bakur û Rojhelatê Sûriyê Ebdilqadir Muhed bang li Netewên Yekbûyî kir ku sozên xwe yên destekdayîna koçber û penaberan bi cih bînin. Dirêjtirîn berxwedana greva birçîbûnê di dîroka Kurdistanê de bi moral û israreke mezin dewam dike. 124 rojin berxwedaniya Leyla Guven li dar e, rewşa girtiyên di grevê de jî êdî derbasî qonaxek ya krîtîk bûye, girtiya nameyek ji şaxê Komeleya Mafê Mirovan ya ÎHAD'ê re şandin û gotin li girtîgehan mafê tenduristî û hiqûqê tê binpêkirin. Berxwedana Hevseroka KCD'ê Leyla Guven a li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan dest pê kiriye di roja 124 emîn de ye. Tevî tenduristiya Guven a xirab jî lê dîsa di dewama çalakiya xwe de bi israr e. Tevî çalakiya Leyla Guven çalakiya girtiyên di greva birçîbûnê de jî dewam dike. Çalakiya koma girtiyên destpêkê ku şazdehê Kanûnê de lê girtîgehan dest pê kir 86 roj in didome. Yekê Adarê jî li tevahiya girtîgehan girtiyên pkk û PAJK'ê dest bi greva birçîbûnê ya bêdawî û bêdorveger kirin. Sê Adarê de jî Parlamentera HDP'ê ya Amedê Dêrsim Dag û pênc endamên HDP'ê ketin greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger. Heştê Adarê de jî Parlamenterê HDP'ê Tayyîp Temel û Mûrat Sarîsaç û du welatiyên din jî tevlî çalakiya Dêrsim Dag û pênc parlamenterên din bûn. Heştê Adarê polîsan dîsa bi ser avahiya HDP'ê de girtin û heft çalakgerên di grevê de binçav kirin. Heft çalakgerên hatin binçavkirin çalakiya xwe di bin çavan de dewam dikin. Li aliyê din piştgirî û destekdayîna bi van çalakiyan re jî dewam dike. Endamên Meclisa Dayikên Aşitiyê bal kişandin ser daxwaza girtî û siyasetmedarên ku li dijî tecrîdkirina Ocalan di greva birçîbûnê de ne. Dayikan xwestin bê mirovên di grevê de jiyana xwe ji dest bidin, bi lez daxwazên wan pêk bînin û tecrîdê bi dawî bikin. 26 partiyên siyasî û rêxistinên demokratîk û sivîl yên Wanê bi daxuyaniyekê bal kişandin ser daxwazên girtiyan û gotin, Divê tecrîda Ocalan bi dawî bibe. Divê dawî li vê bêhiqûqî û bêqanûnî were. Rewşa hin girtiyên ku ketine grevê êdî xirab dibe. Tenduristiya wan hatiye asta krîtîk. Em bang li Wezareta Dadê dikin û dixwazin guh bide daxwazên girtiyan û gavên çareseriyê bavêje. Girtiyên siyasî yên li Girtîgeha Tîpe Ta a Wanê derbarê binpêkirinên mafan ên li girtîgehê tên jiyîn de nameyek ji Şaxê Komeleya Mafên Mirovan Îhad a Wanê re şandin. Girtiyên name ji Îhadê re şandin, diyar kirin ku mafên wan ên hiqûqî, tenduristî û rêveberiyê tên binpêkirin. Berxwedana Nasir Yaz ev 111 roj in li dijî tecrîdkirina li ser Rêber Ocalan dewam dike. Rojane ji bo piştevaniya bi çalakgeran re serdan têne kirin. Di vê çarçoveyê de şandeyek ji Bakur û Rojhilatê Sûrî serdana Yaz kirin. Çalakiya endama Meclisa Îştarê Fadila Tok jî di roja 51 de bi biryardarî dewam dike. Greva birçîbûnê ya Nasir Yagiz li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan dayî destpêkirin di roja 111 de ye. Her roja diçe rewşa Nasir Yagiz giran dibe, nikare rabe ser xwe. Li alîkî din serdanên piştgiriyê yên ji bo Yagiz û çalakiya li Hewlêrê dewam dike. Siyasetmedar û Serokê Tevgera Aşîtiya Navxweyî Mûsa Keval û Rêveberê Tevgera Aştiyê ya Navxweyî Osman Başkal serdana grevê kirin. Siyasetmedar Kaval diyar kir ku divê Kurd bi van çalakiyan xwe nêzî hev bikin û yekîtiya xwe ava bikin. Her wiha şandeyek ji Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûrî serdana çalakiyê kir. Şande bi çalakvanên greva dorveger re rûniştin û piştîvaniya xwe ya ji bo çalakiya wan anî ziman. Çalakiya greva birçîbûnê ya endama Meclisa Îştarê ya Mexmûrê Fadîla Tok di roja 51ê de ye. Fadîla Tok ji bo ahinga heştê Adarê ya bi narê Qendîlê peyamek bi deng şand. Fadîla Tok hemû çalakvanên greva birçîbûnê silav kir û got, Serkeftina gelê Kurd û azadiya Rêber Apo nêz e. Em ê li Bakurê Kurdistanê dawî li faşîzma Erdogan û AKP'ê bînin. Çalakiya greva birçîbûnê ya Endizyar Herêm Mehmûd jî di roja xwe ya şazdan de dewam dike. Herêm Mehmûd li ser rewşa xwe û çalakiya xwe axivî û got, Îro çalakiya min di roja şazdan de ye. Heya niha min pênc kîlo winda kiriye. Lê moralê min bilind e û min vê çalakiyê bi ruhê germiyanê dest pê kiriye. Ciwanê bi navê Yûnis Omer li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan li Pêncewîn ketiye greva birçîbûnê. Yûnis bang li welatiyan kir da ku piştgiriya çalakiyên greva birçîbûnê yên li dijî tecrîdê bikin. Yûnis got, Azadiya Ocalan ji Rojhilata Navîn re pêwistiyek e. کە بێن بەشداری ئەم مانگرتنە کەن یان هەر بەشداری هەر چالاکیەکەن بۆ. Çalakiya greva birçîbûnê ya li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan li Strasbourg a Fransayê jî di roja 85an de ye. Ji bo piştevaniya bi çalakgeran re îro jin û hunermendên herêmî serdana çalakgeran kirin. Her wiha nûnerê HDP'ê Faîk Yağız Ay jî helwesta saziyên Ewropayê rexne kir û got. Geşkirina berxwedanê wê zextan li Ewropayê bike ku têkeve nava hewldanê. Çalakiya gîrava birçîbûnê ya bê dem û bê dorveger a 14 Kurdistaniyên li Strasbourga Fransayê ku ji bo rakirina tecrîda li ser Rêber Ocalan dest pê kirine, di roja 85an de dewam dike. Çalakgerên ku êdî rewşa wan a tenduristiyê giran bûne jî di pêkanîna armanca çalakiya xwe de bi israr in. Bijîşkên ku rewşa çalakgeran dişopînin, rewşa metirsiya li ser jiyana çalakgeran tînin ziman. Girtiyên li Girtîgeha Tîpa F a Kırıkkalayê ji 26 ê Kanûnê ve di greva birçîbûnê de ne, nameyek ji berxwedêrên li Strasbourgê re şandin û diyar kirin ku wê tekez bi ser bikevin. Di nameyê de wiha hate gotin, Tevî bêderfetî, zext û zordariyê jî, biryardarî, coş û moralê me di asta herî bilindê ye. Bi heman armancê Îmam Şîş yê li Galer a Brîtanyayê ev 85 roj in di çalakiyê de ye. Yusuf Îba jî ev 58 roj in li bajarê Torontoyê Kenedayê di çalakiya xwe de dewam dike. Serdana ji bo Îba dewam dikin. Vê carê jinan û hunermendên herêmî serdana wî kirin. Jinan gulê sor jê re anîn, hunermendan jî jê re stran gotin. Nûnerê HDP'ê Fayik Yagizay qala helwesta saziyên Ewropayê derbarê çalakiyê grevê de kir û got, Bi geşkirina berxwedanê ya bi rêya çalakiyên aştiyane re wê argûmana teror û şidetê a ku welatên Ewropayê ji Tirkiyê standibû û li dijî Kurdan bi kar tîne wê were pûçkirin. Delalê dilê xwe nawinêm nizam kanê Delale sêva pazara wî delorî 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 Delale sêva. Bi slogana Dadmendiya aborî dozeke jinan e li Lubnanê jinan meşek bi armanca îspata mafê jinan û piştgiriya xwe ya bi Leyla Guven re li dar xistin. Bi boneya heştê Adarê li Kurdistan û derveyî welat meş tên lidarxistin. Di meşên îsal de jinan bi yek dengê piştevaniya xwe ya ji bo armanca çalakiya Guven nîşan dan. Di meşa ku li Lubnanê hate lidarxistin de jinan wêneyên Leyla Guven hildan. Jin jiyana azadî, jin jiyana azadî, jin jiyana azadî. Kongra Netewiya Kurdistanê KNK li Qamişlo bi 27 partiyan re civiya û du komîteyên sereke ava kirin. Ev komîte jî ji bo danûstandinên civakî û siyasî wê nava têkiliyan de bin da ku amadekariyên ji bo pêkanîna Kongra Netewî ya Kurdistanê bikin. Di çaxekî de ku gelê Kurd dibe hedefa gefên dewleta Tirk a dagirker, hêzên siyasî li Rojava hewl didin yekrêziya xwe ava bikin. Kenekê Rojava hewl dide di mijara yekitiyê hemû aliyên Kurdî bibin xwedî yek helwest. Endamên Komîteya Kenekê piştî demeke dirêj ji xebatan karîbûn, 27 partiyên siyasî û hin kesayet di warê qonaxa duyemîn ji xebatên xwe li Qamişlo bicivînin. Lê dîsa jî hin aliyên ku beriya niha nebûn xwedî helwest amade nebûn. Hewldan çêbûne ji destpêka salê 2019 de heta niha Komîteya Kenekê bûye însiyatîfê hemû partî dîn. Yanî ê ku nehatinê jî ew jî ziyaret kirin lê mixabin bersiv nehatiye girtin û bersiv nedane. Bersiv nedane û dîsa jî hewldan wê dewam bikin. Piştî ku piraniya aliyan bi hev re civiyan, biryar girtin ku serdana aliyên din jî bikin û li wan guhdar bikin. Ji bo pêkanîna vê jî du komîte hatin avakirin. Ew komît ji bo danûstendinê be, em bibêjin ji partiyên ku beşdar nebûne, wê wan partiya bibînin, danûstendinê wê bi wan bikin, di qonaxa van 15 roja de heta civata bê de bikaribin wan partiya jî nerînê wan, bîr û baweriyê wan bistînin û bikaribin ji bo xatirê ku tevlî vî karî hanê bibin. Yek ji bo bi partî û dezgehên civakî re têkiliyan bike û ya din jî ji bo belgekirina encamên hevdîtinê ye. Biryar hat girtin ku piştî 15 rojan careke din encamên xebatên komîteyên navborî nîqaş bikin û li ser wê yekê hewl bidin Kongreya Netewiya Kurdî li dar bixin. Di 15 rojan de wê belgeyên ku li ser xebata civînê werin amadekirin bi dawî bibin û civînek berfereh bê lidarxistin. Narîn Metînê ya ku beriya demekê ji ENKS'ê ve qetiya bû, vê însiyatîfa KNK'ê di cih de dibîne û piştgiriya wê dike. Lêvegerek kurdî jê derkeve, ew lêveger. biryara xwe bide û berpirsyar be di ber mafê gelê Kurd de. Karîbe ewlekariya netewî Kurdî ava bike, karîbe desteya ava bike. Di qonaxa yekemîn a xebatên KNK'ê de bi gelek aliyan re civiya bû û piraniya wan banga Yekîtiya Kurdî kirin. Destpêka meha çile Komîteya KNK'ê ya ku ji pênc kesan pêk tê, bi daxuyaniyeke fermî bang li aliyan kir ku di vê demê de nakokiyên xwe bidin aliyekî. Li ser vê bangê Rêveberiya Xweser biryar da ku hemû partiyên neruxsetkirî jî dikarin buroyên xwe vebikin. Lê belê hîna ENKS'ê bersiveke fermî nedaye daxwaza KNK'ê a ku beriya niha daxwaza hevdîtinê kiribû. Revandin û dizîna ku rêbaza sereke yên çeteyên dewleta Tirk ya dagirker in rojane dewam dikin. Çeteyên fasla 112 a dewleta Tirk ya dagirker navbera gundê Xezyana Jorîn û Xezyana Jêrîn ên navçeya Mabata dest danîn li ser 5000 darên zeytûnê. Ravandin û dizîna ku rêbaza sereke yê çeteyên dewleta Tirk a dagirkerin rojane didome. Çeteyên Fasîla 112 a girêdayî dewleta Tirk a dagirker dest danîn ser berhemên zeytûnan ên 5000 dar. Çavkaniyên ji herêma Efrînê ragihandin ku darên hatine desteserkirin û talankirin navbera gundê Xweziyana Jorîn û Xweziyana Jêrîn ên navçeya Mabeta ne. Ev dar jî yên van şêniyan e, Fewzî Hesen, Mihemed Hesen, Hesen Henîf Hec Hesen, Mihemed Elî Çîlo, Ednan Enwer Îbiş, Fethî Enwer Îbiş, Hesen Sîdo Cafer, Omer Sîdo Cafer. Li aliyekî din, komên çete yên bi navê Ehrar-i Şerqiyê dest danîn ser zeviyên şêniyan ên navbera navçeyên Rac û Bilbilê. Li navçeya Şiyê jî çeteyên bi navê Sultan Silêman Şeh di ravandina sivîlan de berdewam e. Vê dawiyê şêniyê bi navê Abdullah Mihemed Sîdo û Hecî Ebdurehman Şêxo ravandin. Her wiha çarenûsa şêniyê bi navê Mihemed Minle Mihemed ê ji gundê Cûqê yê navçeya Mabeta heya niha nediyar e. Mihemed Minle Mihemed bavê sê zarokan e û ji meha cûtmeha borî ve hatiye ravandin. Navenda Ragandin û Çapemeniyê ya YPG'ê bi daxuyaniyekê nasnameya 12 şervanên YPG û YPJ'ên ku di dema berxwedana serdemê ya li Efrînê de şehîd bûne eşkere kir. Navenda Ragihandin û Çapemeniya YPG'ê bi daxuyaniyeke nivîskî nasnameya 12 şervanên YPG û YPJ'ê yên di berxwedana serdemê ya li Efrînê şehîd bûne eşkere kir. Navendê di daxuyaniya xwe de sersaxî ji malbatên şehîdan re xwest û soza şopandina xeta şehîdan heta pêkanîna xeyalên wan da. Nasnameyên şehîdan wiha ne. Rûsel Yasîn, bi nasnav Arîn Zagros, li Til Temrê ji dayik bûye, 22 ê Sibata 2018 li navçeya Raco ya Efrînê şehîd bû. Zîlan Qinber, bi nasnav Roksen Amed, li Efrînê ji dayik bûye, 26 ê Sibata 2018 li navçeya Raco ya Efrînê şehîd bû. Xezal Qasim, bi nasnav Nûda Koçer, li Dêrikê ji dayik bûye, heftê Adara 2018 li Girê Elî Beg yê Efrînê şehîd bû. Sûlav Seîd, bi nasnav Dîlan Cûdî, li Dêrikê ji dayik bûye, 12 Adara 2018 li gundê Satiya yê Cindirêsê ya Efrînê şehîd bû. Rûken Emerce, bi nasnav Sara Dêrik, 14 Adara 2018 li Efrînê şehîd bû. Evîn Yagît, bi nasnav Hîvî Pirsûs, 18 Adara 2018 li Efrînê şehîd bû. Mistefa Mihemed, bi nasnav Partîzan Kobanê, li Helebê ji dayik bûye, 12 Sibata 2018 li gundê Dêwa yê Cindirêsê ya Efrînê şehîd bû. Mihemed Osman, bi nasnav Serbest Heleb, li Kobanê ji dayik bûye, 12 Sibata 2018 li gundê Berkaşê yê Bilbilê ya Efrînê şehîd bû. Ostad Kirmiztaş, bi nasnav Şoreş Wan, heftê Adara 2018 li navçeya Bilbilê yê Efrînê şehîd bû. Omer Çelîk, bi nasnav Rustem Fîskaya, dehê Adara 2018 li gundê Bedîna yê Mabata ya Efrînê şehîd bû. Mihemed Ehmed, bi nasnav Çekdar Efrîn, li Helebê ji dayik bûye, 12 Adara 2018 li gundê Qeretepe yê Şerra yê Efrînê şehîd bû. Û Erol Aslan, bi nasnav Agir Gerzan, 12 Adara 2018 li navçeya Bilbilê ya Efrînê şehîd bû. Koordînasyona Tevgera Civaka Demokratîk tev demê bi daxuyaniyekê şehîdên serhildana duwazdehê Adara 2004an bi bîr anî. Tev demê diyar kir ku serhildana duwazdehê Adarê zemîna şoreşa Rojava ava kir. Koordînasyona Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê derbarê dozdehê Adarê roja serhildana Qamişlo daxuyaniyekî nivîskî da. TEV-DEM'ê diyar kir ku serhildana Qamişlo zemîn ji şoreşa Rojava re ava kir. Beriya 14 salan ango dozdehê Adara sala 2004 an tîma fotbolê ya Qamişlo û ya Dêra Zorê li Yarîrgeha Qamişlo maçekî lîstin. Di wê maçê de hin komên şofînîst provakasyon pêk anîn. Di wê provakasyonê de ji çilî zêdetir Kurd, her wiha hinek leşker û polîsan jî jiyana xwe ji dest dan. Piştî provakasyona dozdehê Adara sala 2004 an ku tê de gelê Kurd hatin qetilkirin, Kurdan li hemû bajarên Rojava, Şam û Helebê serî hildan. Serhildanên dozdehê Adarê yên gel nîşan da ku xebatên Rêber Apo yên li Rojava û Sûriyê gelekî şoreşger ê demokratîk afirandiye. Li Sûriyê nîşanî her kesî daye ku êdî Kurd ne Kurdên berê ne û êdî ji bo azadiya xwe têdikoşin. Şoreşa Rojava ku sala 2012 an li Kobanê dest pê kir, serhildanên piştî qetilama Qamişlo jê re zemînekî girîng amade kiribû. Di sala 2004 an de şofînîstan êrîş kiribû da ku dijminahiya gelên Kurd û Ereb çêkin û qetilaman li ser Kurdan pêk bînin. Lê belê gelê Kurd û şoreşgerên Rojava ji bo bîranîna şehîdên sala 2004 an şoreşa Rojava pêk anîn û biratiya gelan jî afirandin. Êdî li Bakur û Rojhilatî Sûriyê provakasyonên weke yên sala 2004 an nikarin pêk bînin. Niha dema wê yekê ye ku Sûriyeke demokratîk bê avakirin ku careke din dijminahiya gelan lê nayê gurkirin. Banga me li hemû gelên Sûriyê, hêzên welatparêz û demokratîk ên Sûriyê û dewleta heye ku ji wê qetil'amê û bûyerên di dîroka nêz de dersekî derxînin û ji bo avakirina Sûriyeke demokratîk li ser esasê netewa demokratîk bi berpirsyariyên xwe rabin. Bîroya Têkiliyên Giştî ya Leşkerî ya bajarê Reqqayê deh girtiyên ku destê wan di rijandina xwîna gelê Sûriyeyê de tune ye serbest berdan. Rûspî û eşîrên bajarê Reqqayê bi endamên Bîroya Têkiliyên Leşkerî ya Giştî û malbatên girtiyan re li navenda Fermandariya Giştî ya Qesedê civiyan. Di civînê de Şêx Aîd El Hadî, Şêx Eşîra El Mûsa axivî û wiha got, Em vegera xwe li gel û civaka we pîroz dikin. Em ji we dixwazin ku bi qasî baweriya ku me daye we hûn bin. Piştre Bîroya Têkiliya Giştî deh girtî radestî malbatên wan kirin, malbatên wan jî spasiya Însiyatîfa Rêberiya Xweser kirin. Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûrî beriya civîneke çapemeniyê duhê Adarê Adarê 283 girtî li ser daxwaza rûspiyên eşîrên herêmê serbest berdan. Rêveberiyê li Hesekê 132, li Minbicê jî 43, li Dêra Zorê 103 û li Tebqayê jî heft girtî serbest berdan. Şêwirmendê Ewlehiya Netewî yê Dewletê Yekbûyî yên Amerîkayê John Bolton ji televîzyona BIBC re axivî. John Bolton mijara hevkariya Fransa û Brîtanyayê bi Amerîkayê re li Sûriyeyê anî ziman. John Bolton diyar kir ku derbarê hevkariya Fransa û Brîtanyayê bi Amerîkayê re li Sûriyeyê Qesra Spî hêvîdar e. Di axiftina xwe ya bi televîzyona ABC re şêwirmendê Amerîkayê wiha got, Ez bi hempîşeyên xwe yên Fransî û Brîtanî re civiyan û ew niha mijarê dinirxînin. John Bolton got, Serfermandarê Giştî yê Artêşa Amerîkayê Joseph Dunford ji bo avakirina hêzeke leşkerî ya hevbeş li Sûriyê hewldanên xwe dike. Her wiha Bolton diyar kir ku tevî ziyanên mezin jî lê hema xeteriya DAIŞ'ê heye. Şêwirmendê Amerîkayê destnîşan kir ku armanca sereke ya hiştina hêzeke Amerîka li Sûriyeyê misogerkirina têkbirina çeteyên DAIŞ li Sûriye û Iraqê ye. Hilbijartina herêmî ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê nêz dibe pêre jî xebatên li HDP'ê zêde dibin. Rojane hevserokên HDP'ê serdana gel dikin, civînan li dar dixin û di gera xwe de jî bi coş ji aliyê gel ve têne pêşwazîkirin. Pêkhateyên Îtifaqa Partiyên Kurd gotin ew ê di sih û yekê Adarê de bi ser bikevin. Hevserokê Giştî yê HDP'ê Sezaî Temellî û Şandeya Tifaqa Partiyên Kurd di çerçoveya xebatên hilbijartina xwecihî de bi hev re çû navçeya Qoserê ya Mêrdînê. Sezaî Temellî û şandeya pê re bi girseyî hatin pêşwazîkirin. Temellî li vir xîtabî bi dehezaran kir û got, Mêrdîn xwediyê axa bi xêr û bêr a Tirkiyê ye. Van ev ax ziwa kir. Bi polîtîkaya şaş çandinî qedandin. Pêkhateyên Îtîfaqa Partiyên Kurd jî gotin ew ê di sû yekê Adarê de bi ser bikevin. Berdevkê HDP'ê Saruhan Uluç li Navenda Giştî ya HDP'ê civîna çapemeniyê li dar xist. Saruhan Uluç da zanîn ku qewimandinên têkildarî ewlehiya hilbijartinê gihiştiye asta aciziyê û got, Hevkariya Wezîrê Karê Hundir û Wezîrê Parastinê ewlehiya hilbijartinê dixe xeteriyê. Her çiqas me îtîraz kir jî lê îtîrazê me red kirin. Uluç diyar kir ku Serokkomar Erdogan bi awayekî vekirî heqaretê li gelê Kurd û hilbijêrên HDP'ê dike û got, Dev ji îstismarkirina dîn û dev ji dijminatiya gelê Kurd berdin. Werin em aboriyê biaxivin. Rêxistina HDP'ê ya Êlihê gel vexwend mîtînga ku sibe bi tevlêbûna Hevserokê Giştî yê HDP'ê Sezaî Temellî ya li qada Newroz were lidarxistin. Di navbera artêşa Misir û çeteyên DAIŞ'ê de li bakurê Sînayê şereke dijwar rû da di encamê de 46 çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin. Artêşa Misirê têkildarî mijarê daxuyaniyek da. Li gorî daxuyaniyê di navbera hêzên ewlekariyê û çeteyan de şereke dijwar rû da. Di encamê de 46 çete hatine kuştin, 100 çete û kesên gumanbar jî hatine girtin. Her wiha 204 bomba û 17 erebe û 14 motorsiklêt jî hatine teqandin. Artêşa Misirê têkildarî nasnameya çeteyan ti agahî nedan. Ji çaxa operasyona ewlekariyê ya ku artêşa Misirê li dijî çeteyên DAIŞ'ê li Sînayê di Sibata 2018 de dest pê kiriye heta niha bi sedan çete hatine kuştin. Qesedê ragihand ku di 24 saetên dawiyê de 37 çeteyên DAIŞ'ê hatine kuştin. Hevserokê Karobarên Mirovî yê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ragihand ku nêzî milyoneke koçber û penaber li gel wan in. Şandeyek ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê serdana çalakger Nasir Yaz ê li Hewlêrê kir. Kongra Netewî ya Kurdistanê KNK'ê li Qamişlo bi 27 partiyan re civiya û du komîteyên sereke ava kirin. Di navbera artêşa Misir û çeteyên DAIŞ'ê de li bakurê Sînayê şereke dijwar rû da û 46 çete hatin kuştin. Berê bînerên hêja nûçeyên me yên danê êvarê li vir bi dawî dibin û em dibêjin heta saet 11 ango nûçeyên me yên dawiya rojê bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.